Dewra rewşenbîra dîroka cîhanê de mirov li ber çav bigire timî rewşenbîr rewşenbîrê gelê xwe ne. Tim rola pêşengiya gela leyîstine dîroka cîhanê de. Ema mixabin rewşenbîrê Kurd taybet rewşenbîrê me yê li Ewropa. Ti rola wa di vê şoreşa Rojavayê Kurdistanê de nînin. Terzî welê rola wayî xirabî heye. Axaftina ser gelê Rojava dibêjin ew xwe li Ewropa li findeqê pênc stêrik de ne an li jiyana xwe yê rojane ve mijûl dibin. Fekirî ser Facebooka an daxuyaniyê wayî taybet hene ser Rojava welê çêbiye welê çêbiye welê çêbiye. Eceba tu li Ewropa çi ji rewşa Rojava dizanî? Te çiqa rêberî ji vî gelî re kir? Te çiqa rewşenbîrî ji vî gelî re kir? Tu çiqa vî rewşenbîrgî girêdayî gelê xwe di Rojavayê Kurdistanê de? Tu çi jê dizanî heta tu ser gel diaxivî? Mixabin rewşenbîrên me yê Kurd yê li Ewropa ti rola wa di vê şoreşeya Rojava de nînin. Hek hebe jî xirabî kirine, qencî nekirine. Nêrîna min wek kesek Kurd di Rojavayê Kurdistanê de ez vê dibêjim. Rewşenbîrê me yê Ewropa îro em bi hacetê wan şid li hacê ne û tişkî ji me Rojava re nekirin ji xerabiyê pê ve gerek îro ew karê xwe bikin û bên Rojava em bi hacetê wan in. Em vê Rojava pêş xînin. Ne li wê dekê rûniştîne û ji aliyê ku diştexilin du dê Rojava diştexilin. Ne fêdê li Rojava dikin. Em hêviyê ji wan dikin heke çi kesê rewşenbîr li wê dekê hebe ew tixtor be ew muhendis be em bi hacetê wan in Rojava ku bên Rojava. Rewşenbîrê me yê ku Ewropa weke niha ez dibînim rola wan e ez dibêjim gelekî ne baş e di aliyê Rojava de bes ji ber îro Rojava bi hacetê hemû kesî ye û ev rewşenbîrê me ji binî jî xwe naherkênin û dev ji mesalihê xwe şexsî naberdin. Ez bi ji bergî raya museqif yê rewşenbîr li hundir de bi çi ji derve bi dirûriye ji hala kurdî sûrî re ji waqe re. Bes ê ji derve waqeyê em li tê de li eyşî li hundir de ne wê wî waqeyê li eyşî. Ji ber welê ez bi ji bergî reya wê ne wek yên rewşenbîrê li vê dê li hundir de. Ne silbiye bes ne ew îcabiya li tê xwestine. Yanî ne silbiye miyê bil miyê yanî sedê sed bes ew îcabiya li tê xwestin ne ew dewre. Ez bi ji bergî li tê xwestin ku pitirtir muxaleta wa bi hundir re hebe wê çêtir karibe re'yê îcabî bike. Dewra museqefê Kurd divê jûlo çêtir bê û divê dewra wî ne dewra milet de baştir bê û xuya bê û dengê wî ne gotî taze jî xuya bê yanî çawa divê yek rast biştexilê. Rojava îro şerek heye, wed'ek heye, şoreşek heye. Divê yek gotî damîrê xwe biştexilê. Tu zanê yanî muesesat hê nehatine avakirin û gelek tişt hene kêmayî hene yanî bes divê yek daxwaziyê xêrê bê û mesela ino dewra wî ne li Ewropayê kesê li Ewropa jî bê taban bêhtir belkî nêzîkê û gotî wesayel elam ê ji derve bê jî heqîqetekî bidê û dengê miletê xwe bigihênê û îcabî bê û dilxwaze vî miletî bê. Ez dibîne tu dewra wan nînî, dewre giya wa silbiye. Ji ber tişk nekarîne tiştekî ji me re biqedimîne. Ne li vê derê û ne li wê derê. Yanî ne cerîde karîne cerîde ne derxin ser vê şoreşê taze bipeyvin û ne karîne tu ser hildana binezimînin wî miletê me li wê derê bide hevdu. Ne li diplomasiya Ewropî de jî karîne tiştekî bike. Bes mucered niqtekî awa heye, neqda awa heye. Bes Vê ji vê re jê hatîne ino milet neqid bike. Milet û xwe em li vê derê em kem miletên nêv şoreşê de em tên birçîkirin, em birçî dibin, em teebin, em tên şehîdkirin. Û yê wa ew li wê derê rehetiyê de bes me neqid bikin. Bêjin eva xelat e, ev welê ye. Şixulê wa biye neqid ema ji bo avakirinê tiştikê wan nînê. Ti tiştê ji bo avakirinê nînê ka bila Ez ji vê de bakim wek wek Kurdek Rojava hegî bila yek ji wa bikare bêje me ev rû ev nuqtekî baş ji bo şoreşê kiriye. Tiştek ji bo ino pêşketina vê şoreşê ser astê dewletî çi kirine ji me re? Ser astê Rojavayî çi kirine?